Hesasiyeta pêvajoyê nakokên navxweyê ranagire. Serdar Altan. Tevgera azadiyê gavên xweyên dawî avêtin. Li ser daxwaza rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan biryara xwevekişîna ji Tirkiyeyê ji raya giştî ragihand. Biryarê li cîhanê gelek deng veda. Piştî daxuyaniyê bi taybet li Enqereyê di siyasetê de liv û tevgerek berbiçav pêk hat. Daxuyanî li ser daxuyaniyê hatin dayîn, di serî de sazî û dezgehên demokratîk, kesayetên xuyayî û tevaya raya giştiya aştî xwaz ji bo ku dewleta Tirk gavên şênber bavêje bang li hikûmeta AKP MHP kirin. Li gorî van geşedanan mirov dikare bêje ku êdî gavên yekalî yên şêla Birêz Öcalan û tevgera wî ve bêne avêtin nemane. Ango ji bo pêşîvekirina li pêvajoyê Aliyê Kurd tişta ji destê wan hatî kirine. Em bînin bîra xwe. Destpêkê banga Rêzdar Öcalan a 27 Sibatê weke manîfestoya serdemê bû. Piştî vê daxuyaniyê Kongreya PKK û biryara xwe fesihkirinê paşê jî merasîma çekşewitandina di 11 Tîrmehê de. Ev gavên hanê bi tevayî biryarên gelek girîng bûn û li tevayîya raya giştiya cîhanê bi erênî hatin pêşwazî kirin. Xeteriya dirêjbûna pêvajoyê. Lê dewlet li gorî vê ciddiyetê tevnegeriya û pêvajo giran birê vebir. Heta ji destê wan hat gavên ku wê bên avêtin bi paş vexistin. Helbet di vê nêzîkatiyê de hin destên ji derve û rewşa Sûriyê jî diyarker bû. Lê ev nedihat wê wateyê ku gav neyên avêtin. Ji ber ku Aliyê Kurd di serî de jî ev hişyarî kir. Birêz Öcalan di her hevdîtinê de bal dikişan ser xeteriya dirêjbûna pêvajoyê. Proses her dem ku dirêj dibe ji bo destwerdana hin aliyên xêr nexwaz vekirî dimîne. Hêz û derdorên ku dixwazin pêvajoyê têk bibin pirin. Digel ew qas tengîjînê jî Birêz Öcalan careke din kete dewrê û ji bo rê lê vebike müdaxaleyê pêvajoyê kir. Wek gaveke dawî vekişîna gerîlayan hat rojevê. Rêxistinê jî ev yek pêkanî. Nagok li qada dewletê ye. Wek gava yekemîn jî çav li rê bû ku komîsyona li meclisê ava bûye biçe girava îmraliyê. Geşedanên girîng. Hefteyên borê geşedanên girîng pêk hatin. Siyê cotmehê şandeya Dem Partiye ya İmraliye û Erdoğan li hev civiyan. Sisiyê mijdarê şande vê carê çû giravê û bi Birêz Öcalan re hevdîtin kir. Heman rojê dadgeha mafê mirovan a Ewropayê îtiraza Tirkiye red kir û biryara derbarê hevserokê berê yê HDP Selahattin Demirtaş de teqez kir. Roja piştî wê civînên koma partiyan hebû. Destpêkê serokê MHP Devlet Bahçeli axivî û hem têkildarî çûna Komîsyona Meclisê ya ji bo îmraliyê û hem jî ji bo tehliyekirina Demirtaş gotên erênî anên ziman. Hevserokê Dem Partiye Tuncer Bakırhan, serokên partiyên dinê û roja piştî wê jî serokê CHP Özgür Özel jî derbarê mijarê de axivîn. Mirov dikare bêje ku piraniya axaftinan û nêzîkatiyên derketin holê erênî bûn. Herkes çûna komîsyonê ji bo îmraliye weke gaveke girîng pênase dikir. Lê çavên herkesî li ser axaftina Erdoğan bû. Erdoğan derbarê çûna giravê de tiştek xuyayî neanî ziman, lê piştgiriya Bahçeli kir. Her wiha ji bo berdana Demirtaş jî biryara dadgehê îşaret kir. Komîsyon wê roja şeşê mijdarê biciviya û biryar ji bo hevdîtina bi Birêz Öcalan re bigirta. Lê roja dawî ev civîn ji ber hin sedemên din hat talok kirin. Çav li rêya ku civîn vê hefteyê pêk bê. Komîsyon çimana çe îmraliyê. Helbet wek rojnameger em hinek bi dû meselê ketin. Da ku em fêm bikin gelo komîsyon ji ber çi ew qas xwe giran dike an jî bêdile. Li gorî hin akayan tê gotin ku di eslê xwe de komîsyon daxwaza wan a çûna giravê heye lê belê bi taybet endamên Partiya CHP û Yeni Yolê dixwazin ku mîsogeriyek ango temînatek ji hikûmetê hebe. Ya rastî dixwazin ku Erdoğan bi xwe di vê mijarê de temînat bide. Dema tu ji wan dipirsî mînaka pêvajoya 2013-2015yan didin ku Serûsreya Önderê di wê pêvajoyê de cih digirt ji ber vê mijarê hat darezandin. Helbet ev qas bê cesaretî ne maqûle, lê belê ji hin aliyan ve jî mirov vê rewşê fêm dike. Madem Erdoğan û hikûmeta xwe aliyek kin û mesulê vê tiştîne divê xwe bikin yek li ser vê mijarê. Gelo çareseriyê dixwazin an na. Ger dixwazin divê li gorî pêdiviyên wê tev bigerin. Nakokiya navxweyî. Helbet li vir faktorên din derdikevin holê. Nakokiya di navbera AKP ne tiştekî veşarî ye. Di navbera MHP û AKP de jî hin pirsgirêk hene.
Ev pirsgirêkên hanê dibe ku navxweyî bin nêbandorê li pêvajiyê jî dikin. Weke mînak roja ku çûna komîsyonê ji bo îmraliyê ew qas rojevê de bû, rojnameya nêzê AKP Yeni Şafakê bi manşeta komîsyon bila neçe îmraliyê derket. Herkes matmayî ma. Kifş bû ku rojname berdevkiya aliyekî di nav AKP de dikir. Wek dê zanîn ku ev rojname ya Albayrakan e ku beraetê zavayê Erdogan jî ferdekşivê malbatê ye. Roja piştî wê rojnameya Türk Günê ku nêzê MHP'ye bi sür manşeta derdê we çi ye derket û bertekeke mezin nîşanî Yeni Şafakê da. Rojname di ser nav de her wiha anî ziman ku Yeni Şafak xwestiye ku darbeyê li pêvajiyê bide lê bi hebûna arşîvan rezîl bûye. Pêvajo girîng û nazdar e. Ev her du mînak didin xuyakirin ku hem di nav AKP de hem jî di nav AKP û MHP de nakokiyên kûr hene. Lêbelê pêvajo ew qas girîng û nazdar e ku van nakokiyên navxweyî ranagire. Weke me di destpêkê de anî ziman, bi vî halî pêvajo ji destwerdanê re vekiriye. Rêzdar Öcalan di her fersendê de balê dikişine ser vê yekê. Bi taybet ajandayên Ingilistanê û İsraîlê li ser vê mijarê zanîn. Ew dixwazin li gorî xwe teşe bidin pêvajoyê. Rêber Öcalan bi feraset û pêngavên xwe van daxwaz û lîstokan pûç dike. Lêbelê ger were qonaxek şêne veger, wê demê kes nikare pêşî li hin tiştan bigire. Ev yek ji tu kesî re nexêr e. Bi taybet jî ji bo hikûmeta AKP û dewleta Tirkiye.